Bedew, qeşeng, çeleng, rindik, spehî, delal. Di zimanê kurdî de xweşikî bi gelek cûreyan tê ziman. Ev dewlemendiya peyvan heman demê nîşaneya watedayîna civakê li ser xweşikbûyînê ye. Xweşikî çi ye? Di dîrokê de famkirina xweşikiyê de çi guherîn çêbûne û serdema ku em tê de ne, xweşikî çawa tê fêmkirin? Ez Şîmal Nagîhan bi xelekek nû ya bernameya Xwebûn li pêşberê we ne. Di vê xeleka xwe de em ê li ser etîk û estetîk rawestin. Xweşikbûyîn yek ji mebdeyên esasî yê bîrdoziya rizgariya jinê ye. Jineolojî heman demê zanista xweşikbûyînê jî dihewîne. Em ê bernameya xwe ya îro de nêrîn û lêkolînên jineolojiyê li ser xweşikbûyîn û estetîkê bigirin dest. Bernameya me dest pê dike. Peyva xweşik ji bo gelek tiştan tê bikaranîn. Cih û warekî, stranekî, xwarinekî, jinekî, mêrekî, peykerekî, nivîsek re jî em dibêjin xweşik an jî nexweşik. Gelo xweşikî gor kes, civak an jî gor çand tê guhertin an tiştekî gerdûnî ye? Ev pirs bi hezaran sal in tên pirsîn. Bersivên felsefî, olî û hunerî tên dayîn. Xweşikbûyîn bi estetîk bûye beşek felsefe û zanistê jî. Her çiqasî xweşikî û estetîk gelek car mîna hevdu werin bikaranîn jî, navbera wan de cudahî heye. Her tiştê xweşik re estetîk nayê gotin. Estetîk bi naveke din ciwannasî, bedewkarî, zanista xweşikbûyînê ye. Peyvên hevbeş yên gerdûnî xweşikbûyînê lêkolîn dike. Koka peyva estetîk ji pêhesandinê hatiye. Dema em tiştek mêze dikin, guhdar dikin, tam dikin, ev me de kêfxweşî, xemgînî, coş, tirs, girî û her wekî din ava dike. Ev tenê tiştek girêdayî laş nîne, tê da fikir, hafîza, şirove jî heye. Aqilê ku nikaribe van daneyan werbigire û bi kar bîne, nikare ji bedewiyê jî hayîdar bibe. Ew ne tenê bedewiyê, tiştên nexweşik jî nas nake. Kesên ku bi hostatiya hunerî xebatan dikin, Kesên xwedî feraset û hestên xurt in. Karê hunerî jî encamê teysandina vêna ye. Kesên pêhesandinên wan kûr in, ji wan de ferasetê estetîk hîn zêde ava dibe. Estetîk heman demê hewl dan kar û xebatên ku tiştek bi awayekî herî baş, herî xweşik avakirinê re jî tê gotin. Tiştên bi êş, tiştên kêfxweşî an jî pêkenok bi kareke estetîk hîn bi bandortir dibe. Xweşikî, estetî ji wateya xwe ya felsefî û hunerî zêdetir bi moda, kozmetîk, emeliyatên estetîk tên naskirin. Her çiqas van amûran êdî mêr jî bi kar tînin, lê piranî ev xîtabê jinan dike. Wateya felsefî û hunerî çima kêm bû? Çima polîtîkayên li ser beden, bi taybetî jî bedena jinê derketin pêş? Em niha jî bala xwe bidin ka xweşikbûyîna jin bi çi merheleyan re derbas bûye. Peykerên ku di navbera 40,000, 9000 sal de hatine dîtin, dîrokê de peykerên herî kevnar in. Serdemên ku jin him çavkaniya jiyanê him jî yê xweşikbûyînê bû, di van peykera de hatine teyisandin. Xwedawendên bereketê heman demê xwedawendên evînê û yên xweşikbûyînê bûn. Peykerên herî kevnar de jinên ku zigê wan dişibe gerdûnê, axê, darê dihatin resimandin. Sîng û berê wan dişibandin kaniyan û çeman. Şîrê ji sîngê wan diherike çavkaniya bereketê û pîroziyê bûn. Peykerên xwedawendan yên tazî, qelew û pîroz xweşik dihatin dîtin. Şêr, mar, xezal, kîvroşk, stêrk, heyv sembolê xwedawendan bûn. Bi sazîbûyîna baviksalarî re şexsê xwedavendan de jin weke cinawer û çavkaniya xerabiyê û tevlîheviyê hat nîşandan. Hebûna jinan, laşê wan hatiye reşkirin. Bedena wan bi eyb, şerm, guneh hatiye tawanbarkirin. Piştê demek jinên ku gor deselatdarî şikil girtine wek jinên baş, jinên xweşik, jinên weke melayket hatine pênasekirin. Jinên bêdeng, jinên xizmeta mêrê xwe dike, li mal dernakeve, gelek zarokan tîne, dibin jinên xweşik. Rêber Apo vê rastiyê wisa tîne ziman. Pîvanên şaristaniyê bi eslê xwe yê mêran in. Bi şaristaniyê re jin ji hemû pîvanên pîroz ên xwedayî, melek û bedewiyê dûr xistine. Jinên ku serî hildidin, bindestî qebûl nakin jî weke pîrebok, cadû, nexweşik, xerab hatine dîtin. Di hîn çîrokan de em şopa vê rastiyê dibînin. Tê payîn ku jinên ku ne li gorî pîvanên serdestiya mêr in, heman demê jinên ku lêdan, kuştin, heqaret heq kiriye ye. Bi serdema kapîtalîzmê re êdî xweşikbûyîn dibe armanca esasî. Kesên ku bi taybetî ji jinên ku rûyê wan, laşê wan ne li gorî pîvanên xweşikbûyîna kapîtalîzmê ne, tên sûcdarkirin, ji xwe fedî dikin. Modelê por, rû, cilûberg tên avakirin wek zextek li ser hemû cîhanê tê ferzkirin. Ji bo van pîvanan mirov xwe birçî dihêlin an jî zêde xwarinê dixwin. Beden û rûyê xwe ji bo tiştên kozmetîk û bi emeliyatên ciwankariyê ji nû ve çêdikin. Ev hewldanên xweşikbûyîn bandorên gelek xerab li ser laş û derûniyê jî dike. Akademiya Jinolojî demeke li ser xweşikbûyînê lêkolîn dide meşandin. Vê lêkolînê de bandorên mijara xweşikbûyînê de bandorên kapîtalîzmê li ser civaka Kurd û Rojhilata Navîn tê zelalkirin. Em niha jî endama Akademiya Jinolojî Denîz Firat encamê vê lêkolînê guhdar bikin. Mirov dikare vê bêje yani dema em herikandina çemê dîrokê lê vedigerin û lê dimêzînin mirov vê heqîqetê civakê dibîne. Yanî timî bûyîna xwedî hewldan û lêgerîna jiyana herî baş û herî xweşik. Encamê vê lêgerînê de mirov dikare vê bêje xwegihandina civakeke ehlaqî û polîtîk ava dike. Ev avabûyîna civaka ehlaqî polîtîk dema em ji 10,000 salan vir ve tên Em dimêzînin kî bi rêbazên mêrsalariyê ê ku îro xwe gandiye pergala kapîtalîst bi êriş û nêzîkatî û hewl rêbazên ku pêş xistine ji hev belav kiriye û herî zêde qadê tê de mêjî tevlîhev hatiye kirin em bêjin civak nikare xwe tê de pênase bike qadê xweşikbûn û ehlaqê yanê kê di alî zanistî de pêr dibêjin beşê etîk û estetîk. Û ev ya gelek zanistan de jî bûye mijarê lêkolînê. Di heqîqetê roja îro di Rojavayê Kurdistanê de jî mirov dikare vê penaseyê bike. Yanî civakekî êdî xwe ketiye nav lêgerînekî ku carek din xwe penase bike. Yanî bi xwe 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 penase bike, xwe car di bikaribe bi wate bike, civaka xwe bi wate bike. Yanî aslinde dixwaze xwe xwe bigihîne avabûna civaka ehlaqî û polîtîk. Di vê mijarê de dubendiyekî wê çêdibe. Çima? Dema dixwaze xwe bigihîne civakeke ehlaqî û polîtîk pê re rêbazê xweşikbûn û ehlaq yekê ji bona vê şêwazê jiyana xwe re tercîh kiriye lazim dibe. Lê bi rêbazên baviksalarî êkê ketiye nav vê beşê jiyanê de tevliyevî hene û civak nikare di vê mijarê de penaseyekî zelal tam ke em bêjin xwe bigihîne. Ji bo bikaribe xwe bigihîne civakeke ehlaqî û polîtîk jiyaneke em bêjin bi rengekî herî xweş, bi rêbazeke herî bi ehlaq dimeşe. Pêwîstî me dît ke em vê mijarê bigirin dest, lêkolînekê em jî di vê mijarê de ji ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê pêş bixînin. Ew yê weke hewcedariyekî civakê Rojavayê Kurdistanê bû. Ê ser vê esasê weke Navendê Lêkolînê yê Bakur Rojhilatê Sûriyê me ev xebata bû bi şeş meh berî da destpêkirin û berdewam dike. Ê hîn zêdetir rêbazê me bi rêbazên me yê jineolojî ve girêdayî pêş dikevin. Rêbazên cuda ên zanistên cuda jî hene feqet. Hewldana me ew e ku pirsgirêk ger ê çavkanî xwe di avabûnê civakê de veşartiye û civak dixwaze xwe di vir de penaseyekî zelal misûger re bigihîne û zeman em ancak dikarin vê mijarê de tevlîhevî tam di ku de heye. Civak dixwe kîjan mijaran de xweşikbûn û ehlaqê penase dike xwe re hewce dibîne. Ji bo em bikaribin xwe bigihînin va daneyana, va nêrînê civakê bi rêbazên hîn zêdetir di asta civakî de. Mînak em bêjin diyalogên şexsî, disa em bêjin komxebat, xebatên yê atolye, di qadên yê perwerdehî de em bêjin beşên cûr be cûr yê civakê re rû bi rû hatin, pirs kirin û pirs bersivê wan girtin. Disa em bêjin çûrikên wan ên kî civakî ne kî di nav xwe de pîvanê ehlaqî polîtîk ê vê civakê hildigire wana ji wan guhdar kirin. Disa em bêjin di serdema rojê îro de tiştekî herî zêde civak jê eciz dibe. Mînak em bêjin di bin nava xweşikbûn û bedevbûnê de bi zanistên pozîtîvîst ki ketiye nav rewşê jiyana civakê wina lêkolîn kirin. Mînak em bêjin beşên yên tibî de, cerrahî de, di beşa em bêjin ciwankarî de yanê em çi dibêjin pê re di asta em bêjin di aliyê biyolojîk xweşikbûnê de şemitandinên ki hene civak jê rehetsizî jiyan dike û ev rewşên ki tên jiyankirin bi hebûn û pîvanên yê civaka Rojavayê Kurdistan û ehlaq polîtîkayê wê re nabe yek re ji bo ku em bikan xwe bigihînin di beşên cûr be cûr yê civakê re xwe gandin û dane ji wan komkirin hate çêkirin. Mîna ku em bêjin ji ciyên cil cil û berg bigire, ciyên ku em bêjin malzemeyên kozmetîk tên firotin, ciyên ku em bêjin teşeyê însan bi avayekî mudahele derve de were kirin were guhertin. Wek em bêjin ciyên ameliyatên cerrahî yên ku pêr dibêjin beşê estetîkê. Heman deme em bêjin şêwazên uslûb û xitabên kî devokên kî bi ne aîdê heqetê xweşikbûn û ehlaqê rojê îro penase dike di astê etîmolojîk de vana hîn zêdetir lêkolîn kirin. Kîjan pîvan hîn zêdetir ehlaqê rast û pîvana xweşikbûnê rast penase dike xwe gandina wa daneyanan. Heman deme em bêjin civakê civakê resenê ser vê axê berê bi kîjan xwelan de hîn zêdetir xwe ser va her di xwelan penase kiriye. Ji bo ku em xwe bigihînin wana kesên emrê xwe pir mezin, temenê xwe pir mezin. Ya jî em bêjin mer bermahiyên dîrokî ê ki li ser vê axê hîn jî hene. Wana car de keşif kirin û tarîtiyê de mandina wan car de ronî kirin. Ji wan bikeve rê em bikaribin hin daneyan komî ser hev bikin. Ev wek rêbazekî bû. Rêbazê dîtin em bêjin wekî anket. Mesela em bêjin pirsnameyekî me amade kirine. Her kes bikaribe bi avekî serbixwe bi çi şêwazî lê dimêzîne ya de xwe ku derê wê de dibîne, civakê de çi qesa dibîne, tespîtên xwe bikaribe tê de bi avekî mîsoger deyne. Xebatê anket mesela em bêjin me dane meşandin. Dîsa em bêjin ji ber kî sîstemekî yê Rojavayê Kurdistanê ki hatiye avakirin heye. Mînak em bêjin bi avayekî rêveberiya xweser yanê kesên kî ji nav vî gelî derketiye û bi erekirinê wî gelî wê rêva dibe, îradeyê wî gelî temsîl dike heye. Ji bona vê jî mesela em bikaribin aqilê civakê yekî di vir de kom dibe. Em bikaribin bigirin dest saziyên rêveberiya xweser, saziyên em bêjin ê kongra ser ki herî zêde em bêjin di asta jin de herî qadê zêdek li ser êrişê beşertîk estetîk e, saziyên jin ên ki hene vana re lêkolîn kirin, komxebat meşandin, nêrînê wan girtin. Şikayetê gel ê ki tên wana re di van mijarana de çi ne xwegihandina wan danayana wana berhev kirin. Hişk em bikaribin di gelek aliyan de zelalbûnek çêbibe. Mesela civaka roja îro ji kîjan xalan de rehetsizî jiyan dike? Hîn zêdetir ji şûna pîvana ehlaqê û xweşikbûnê yê roja îro bi çi pênase dike? Hewcedarî xwe. Bi kîjan pîvana, bi kîjan rêbazên xweşikbûnê dibînê? Ya jî xweşikbûn û ehlaq ji hev qut e lê na. Ger ki ne qut be vana di nav hev de dê çawa pêkan bibin? Yanî di van mijarana de nêrînê gel û civakê û saziyên hene, beşên cûr be cûr yê civakê girtin. Rastî jî di vê mijarê de rûnûbûnek ava kirin ez dikarim vêna bêjim. Ê armanca me jî ew e ki em bikaribin pêdiviyê civakê û tiştekî bi xwe di vir de xwe pênase dike çi ye, em wîna tespît bikin, vîna bikin argûmanên fikrî. Yê jî em bêjin bikar mijarê perwerdeyê ke em bikaribin pêdivî wan bi wan bidin naskirin. Tiştên ki derve de ketine ketine rojevê civaka Rojavayê Kurdistan çi ne ê ki ne aydê vî gelî ne. Wana dana naskirin heman demê tiştê rêsenê aydê vê civakê ê ki îro jî dikare xwe pê tanzîm bike bimeşîne kîjan in em wana hîn zêdetir derxin pêş pê bidin naskirin û jenbûnek di vir de ava bikin. Hewldana me hîn zêdetir ser vê esasê çêbibe. Tabî ev dema me xebatê xwe bi encam kir em ê vîna hewl bidin di giştî civakê de hem bi rêbazên perwerdeyê hem em bêjin bi disa rêbazên komxebat, bi rêbazên semîner, mifradetên nivîskî, mifradetên bi dîtbarî vana pêşkêş bikin disa bi raya giştî re parve bikin ke em bikaribin tişta aîdê vê civakî car di li civakê vegerînin. Hewldana me hîn zêdetir li ser vê esasê pêş bikeve, armanca me xwegihandina wê merheleyê ye. Gelo xweşikiyek li ser fikra azadiyê pêkanê ye? Yek pîvanê esasî yê bîrdoziya rizgariya jinê jî xweşikî ye. Gelo çima xweşikî wek mebdeyek hatiye diyarkirin? Em bi hev re berfirehiya bersiva van pirsan guhdar bikin. Çavkaniya berovajîkirina feraseta bedewiyê de nêzîkatiya li hemberî jinê diyarker e. Divê di civakê de têgînên bedew, edalet û wekhevî bi pîvana azadiya jinê re werin sererastkirin. Li hemberî pergala ku hebûna jinê bêwate dike û bedena wê dike guneh û amûrê zayendî, nêzîkatiyek ku jin di xwezayê û civakê de bike çavkaniya bedewiyê lazim e. Xweşikbûyîn gerek weke diyardeyek sosyolojîk bê dîtin. Ji ber ku her serdemê de li ser xweşikbûyîn nêrîn hatine guhertin. Gelek car kes û tiştên ne xweşik jî xweşik hatine nîşandan. Bi taybet li ser bedena jinê polîtîkayên hatine diyarkirin de bi çavê zilamê serdest şekil dayîn esas e. Car caran por, laş, bi girtinê, car caran jî bi vekirinê ev polîtîka hatine meşandin. Hinek car bi darê zorê, lê serdema ku em tê de ne jî jinan de bi çavê zilam mêzekirinê ev ferasetên şaşiyê xweşikbûyînê serwer bûne. Êdî ne bi dara zorê, bi dildarî, bi fedakarî, bi pere, ket û wextê xwe serifkirinê ev ser dikeve. Xweşikbûyînek li ser azadiyê jinê gerek xwe bispêre felsefe û zanistek xweşikbûyînê. Rêber Apo ev mijar wiha bilêv dike, Ez li ser etîk-estetîkê pir rawestiyam. Ya ku ez behs dikim ne etîk-estetîkê ye ku modernîteya kapîtalîst pêş xistiye. Ti alaqeya vê bi cil û berg û bi lixwekirinê re nîne. Etîk û estetîk şaxên felsefeyê ne, mijarên felsefeyê ne. Nirxên min jî bi pîvana felsefî ve girêdayî ye. Min girêdanên wê yên bi sosyolojiya azadiyê re têra xwe vegotin. Ya mayî bi hêza wê ya şirovekirinê ve girêdayî ye. Mabesta min ji estetîkê ew e ku kesayetên ku bi qirkirinê ji cewherê xwe derketine, hatine tinekirin û birîndar bûne, bi hişmendiya xwe, çanda xwe û bi exlaqê azadiyê ji nû ve bên avakirin. Xweşikbûyîn ku li ser pîvanê azadiyê were avakirin, bêguman têkoşînek dijwar yê xwebûn re girêdayî ye. Weke Şehîd Bêrîtan tîne ziman, yê ku têdikoşe azad dibe, yê ku azad dibe bedew dibe, yê ku bedew dibe tê hezkirin. Belê guhdarên hêja em hatin dawiya bernameya xwe ya îro. Bernameyeke din bi mijareke din dîsa em ê bi hev re bin. Bimînin xêr û xweşiyê û xweşikbûyînê de.